Ez bi rastî hez nakim gotina xıyanetê bikar bînim. Lê gelek zilhêzê dinya dewletên mezin gelek cara pişt milletê Kurd kirine. Dev jê berdane. Ji dê bila alîkariya wî bikin ew li saha ceng hiştine. Lê Kurd gerek bîr wêya bike yanî ew zamanaya çû ku dünya herdem bi hawara me rê bê. Ew welatana bi dû berjewendiyê xwe digerin. Milletê me jî gerek bi dû berjewendiyê xwe de bigere. Gerek di nav hisabatê xwe siyasî de wê ihtimalê herdem deynin ku ew dewleta ku îro hevkarî digel me de dike mumkin e sibe digel me de neke. Îcar Emerîka be, Rusya be, Brîtanya be, Fransa be, her welatekî tir be. Evaya gerek li ber çava be. Maksada min çi ye? Evaya dîsan dersekî gelek mezin bû ji me re paş têkçûna Komara Mehabad û Komara Kurdistan paş têkçûna şoreşa Eylûl rewaya 1997 niha jî tiştê gul Rojava dibe. Gerek em dersekê bistînin ku em pişt bi xwe bi milletê xwe bibestin bi derecayeke mîn. Ev yek. Di du em herdem planê xwe darêjin ku ihtimalatê cihê di dinyê de hene. Ya mesela yekgirtina rêzê gel e. Bi yekgirtina rêzê gel em ser dikevin. Bi neyekbûnê em jêr dikevin. Tiştekî tebîî ye gelek cara hizbê cuda hene, bîrbaweriyê cuda heye, rêbazê cuda heye, boçûnê cuda hene. Ev tiştekî gelekî normal e di nav civatekê de. Lê ya giringava ku mesele tê ser pirsa neteweyî gerek yekirîzî peyda bibe. Gerek hevkarî peyda bibe. Gerek bi hev re karkirdin peyda bibe. û merê ji çarçeweya giştî ya hizbî bête der û bîr li berjewendiyê milletê xwe bike. Çunke mesele dibe mesela man û neman. Ev di du. Ya sîsya ku gelekî giring e milletê me wê vê qeyranê jî derbas kir. Me gelek qeyranê mezin derbas kirine. Milletê me hiqasî bihêz e, hiqasî ragirtiya xwedî ezmûn e, wê vê qeyranê jî derbas ke wê karibe bi ser dijminê xwe de serkeve. Bêguman wê bandorekî baş bi lîstaya, bangewazekî wî wê karîba tesîr li ser xelkê bike. Ewî ji zindanê dawa proseya aştîkiriye lê hikûmeta Tirkiye qebûl nake, heta niha qebûl nekiriye. Lê di dema xwe de prosekî aştî dest pê kir. Ez ê vîdarim ku ew prose carekî din dest pê bike. Çunke ezmûna gelek welatên got dişer dabûn. Çi Ereb û Filistîn, çi İsraîl û Filistîn e, çi Efrîqa xwarûye, çi İrlanda ye, çi gelek cihê din di netîca dawî de mecbûrin ku bi hev de rûnên bi danûstandinê û bi aştî kêşeyên xwe çareser bikin. Bi şert û kêşeya çareser nabe. Îcar li ber bi rastî ême rast e gelek însanê ku karin tiştekî bikin gerek di roja îro de bi hemû rengî mejiyê xwe, imkaniyatê xwe, danûstandinên xwe, torên xwe pêwendî bi kar bîne ji bo ku milletê me ji vê rewşa astengî derkeve. Dixwazin armancê xwe siyasî li riya şer de bidîvînin. Erdogan jî bi xwe çend salekî guftugû kir digel hêzê Kurdî de, digel milletê Kurd de. Lê di netîca dawî de dev jê berda 2015 de. Wê dersekî gelekî tal bistîne vê carê wê mecbûr bibe. Ew welê dizanî ku wê karibe hinek armancê xwe bi riya şer bi dest bîne lê jê re naçe ser. Li dijî tevgera rizgarî xwazê milletê Kurd de destkeftên neteweyî Kurd bi metirsî li ser xwe dizane. Nek tenê li Rojava, bilkul hemû beşê dilî Kurdistan. Ji ber wê ya şerê wê dike dixwaze ew di dema xwe de li Kurdistana başûr gelekî hewlda
کۆ کیانێکی کوردی دروست نەبە نوها لە ڕۆژاوا دەترسە کۆ کیانێکی وەک یا باشوور لە کوردستانە ڕۆژاواژی بێت پێش ئەگەر ژێرە بچێتە سەر لێ ناچ سەر ئەگەر ژێر بچێتە سەر نەدوورە ئەردۆغان دیگە لە گوتنێ خۆدا گوتیە کۆ ئێمە ئەگەر هاتووەم لە ڕۆژاوا بسەرکەتن ئەمێ هێرشی حکوومەتە هەرێمە کوردستانیش